Evîna min. Dilê min biçûk bû, evîna te giran hat li min. Ka ez ê çawa bînim ziman hezkirina te? Gelo pinûs dikare binivîsîne ji xeynî navê te? Kulîlka min, tu berdilka min î. Ez wekî zarokekî ji dayika xwe hez dike ji te hez dikim. Xwezî baskê min hebûna û bifiriyama li ezmana, min ê hezkirina te belav bikirina li ser çol û çiyayan. Kulîlka min, şêrîna min, evîna dilê min. Ji min bawer bike, rojekê ez û tu em ê destê hev bigirin û em ê gul û nergîsan biçinin li welatê xwe. Kulîlka min, wê dem were, wê roj were. Rojekê ez ê jî werim. Rojekê ez ê jî werim ji bo te, ji bo dilşadiya te.